Ev heman dîmen e ku gihiştiye taxa Şêxmeqsûd li Helebê. Ev taxa ku di bin kontrola Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê de ye, dîmena topbaran û wêrankirina mal û xaniyan e. Bi sedema şer û pevçûnên giran di navbera YPG û hêzên opozisyona Sûrî de rewşa Şêxmeqsûd têk çûye. Ev şer ji berî du sal û çend mehan ve berdewam e. Di vî şerî de her aliyek dixwaze zeviyê kontrol bike, lê baca herî mezin ji aliyê sivîlan ve tê dan, ku welatiyên vê deverê bûne qurbanî û êzingên şerê serdestî û desthilatdariyê li vê taxê. Em tişkî naxwazin, em giştik bi derê me dinîne. Wan çi dixwazin me? Wan van qezîfina û wan hewna û dovên me. Em tişkî wan naxwazin, em giştik bi derê me dinîne, giştik fixara ne. Wele cîk me hebe em ê biçin. Li vê derê dayik û zarokên xwe dimînin. Ev dayik opozisyonê bi wê yekê tometbar dike ku ev opozisyon bi cêrên teqîner li taxê dide. Êdî ev jin dibêje eger cîhan tev were em dernakevin. Hin çavdêr jî dibînin ku aliyên şer li sivîlan didin. Zilmet li ser me pir e. Ê ê Cemed Nisro. Hew jî zilmetê me kin li me dikin. Carê wan tim tên me. Carê wan me kin tên me. Û ê hereşa me kin tên me. Û cêşil hur davên me, ki dovin me. Em bîne îsîr di biderê do. Şer û pevçûn li Şêxmeqsûd di navbera Yekîneyên Parastina Gel û hêzên opozisyonê de berdewam e. Armanc ji vê yekê jî kontrolkirina zeviyên bêhtir û berfirehtir e. Êdî sivîlên ereb û yên kurd baş dîmenê dibînin. Di demekê de ku dibe hikûmeta Sûriyê destêxistinê tê de bike û şer bike şerê kurdî-erebî bi heman awayê ku li Hims û bajarên din kir.